Saet dehon, deh nîvon tê. Pêncon, şeşon, şeş nîvon jî diçine mala xwe. Têne lê he bêrî xwe dikin, nonê xwe dixwin, jîrê xwe têngê jû diçine mala xwe. Seba wê piçka şîrê lê dimînin, gunehiya xwe, perîşaniya xwe. Boş xwe tiştekî pê ve jî nayê em perîşan in, em guneh in, lingê me têşin, destê me têşin, pişta me têşin. Şîrin jî dane. Ew boş xwe Xwedê heyata me çi xweş nîne. Gunehiya xwe, perîşaniya xwe. Piçûkê me heme betal in, bê îş in. Çi îş piçûkê me hûn hejî nûcê xwe di rozane çi îş emelî nakin. Îş emelî ev e sê çar heywanê me heye baş xwedî çi tiştî me çi xwedî hûn hemî jî zanin çi gelir gidê me heye. Rêya me jî çi ne tu bîne rêya me çi ne hûn te hû te dît ka çi ne. Em bêjin bû me çêken jî keyfa xwe ne bû me naçiken çêken jî xwedê ji wan razî be neçiken jî xwedê ji wan razî be. Ya dewletê nîne ya me bi xwe ye. Ya me bi xwe ye em xwe bi xwe bi xwe dike yanî dewletê wê miqom ve çi êho nedaye me. Ew mesela salê carekî tê, em sürekli tên, em her roj tên. Em her roj tên heta êvarê mîne li Hakînê. Mecbûriya xwe mesela, çaresizbîna xwe. Tu zarê me dewlet hon da jî naxebitin, tu maaşê jî mesela nadene me, tu gerê re me jî ser vî çarpazî ye. Em mesela mecbûriya xwe tê me li heta êvarê mîn me van deran îşte çaresizbîna xwe. Heke îmkana me hebiya, çara me hebiya mesela zarê me maaşê wan hebiya. Ez jî ne tame li Hakînê. Salan şivanê me hebî, sal 50 pazê min bî. Îsal şivanê me tune, mesela me nekarî îmkana me neguh em şivanê bigirin. Îsal mesela zarokê me ne berê, ana gorî zarokê xwe şêst heftê pezan em xweyî dikin. Îst başqa yekî güca me nagetî. Kî şivan hebî, mesela bîlik hebî, her kes hebî, mesela me zaf xweyî dikir. Înha îşte tu kes tune, şivan tune. Bahane îşte mesrefa xwe jî naderîxe. Û îşte mesela ana gorî taqet xwe em xweyî dikin. Em salan mesela deh li bîn, heft bîn, heşt bîn îşte niha ki nê sal tu kes tune. Îşte mesela şivan tune bî, îmkana miletî tune bî, nekarîn mesela heke îsal em sê tenê mane. Em mecbûrîn yanî pê zarokê xwe diçîn me nabêjî em biçin xwedî me xwedî yanî ya malxwê me bûye belkî wa sê sal e çûbîm xwedî min navê ez biçim jî xwedî em mecbûriya xwe niye em ê biçin jî. Çene borsayê deran xwedî bê îş bê gû çûne xwedî em mecbûrîn em jî bihêlîn biçin mala xwe halê xwe em mecbûrîn bihêlîn biçin em ê çi bikin. Her û mesela tê mirov karkê xwe kete şivan. Ê êdî milet nikarin rê pê xweş nihin. Milet êdî li hev nakin nayên. Ê heywana bi tu îş gucê me jî tune xwedî milyonê pê zarê me me venayê. Olah por sal jî zêde bî sol me jî 50 60 axirî me jî xwe hemû çunkî sabrê xwe em pê tînî payîzê em bifirûşîn. Dergê xwe çêkin. Gücü şîrê me nagete ki her kesê kî dixwaze em danê. Heke ne wallah yanî kerînê ve tu êvero me tun. Sorun tun şikir.